Ez Hecî Hece Mîro Simoxî me ji gundê Digurê ez hevserokê meclisa a Digurê me. Îro em ketine heyva taliyê a sala 2022. Sala 2022 weka xelkê Digurê weka meclis em a Digurê em ketine hinek zor û zehmetiya de. Belkî heyvê borî de artêşa Iraqê hinek êrîş kirine ser asayîşê me, asayîşê Êzîdxanê li gundê Dugurê. Em weke xelkê Dugurê tiştê ji em me hatiye xwestin û berxwedanî me hemberî wan da çav û ew Ew bûa serkeftinek ji gelê me re û ji gundê Digurê re û û giştî rêxistina a me Şingal. Tiştê hatiye pêwîst û ji me hatiye xwestin me li wî wextî de me ji Asayîşa Êzîdxan re me texsîr nekir aliyê dayikê me dayika xwarin û av û heta cilkê di wan jî şoştinê li wî demê di wan saetê di zehmetê de wan rojê di zehmetê de dike. Berxwedanî kirîn û berxwedaniyeke pîroz kirin hemberî wan êrîşê dewletê ew ê êrîşê dewletê dike hatîn ew cî dafeê siyasî bûn û van siraetê ser Şingal û divîn îrada a gelê Şingal û vê rêxistina Şingal de û vî fikrê Şingal de dimeşiyê divîn bisekinîn û pîş nekevin belê xelkê di gurê taybet û xelkê Şingal ameten ê rêxistinê berxwedaniyê kir û li pîş wan êrîşa sekinîn çi ji aliyê eskerî ve û çi ji aliyê medenî ve û saziyê ê di vê rêxistinê hemû ve hemû ew ew siraetê di wan û ew tîfaqê ke kirîn û ew êrîşê dike kirîn hemû hatine sekinandin û heta roja îro jî Li pî wî weke bijî wê şopêne wê berxwedaniyê ne û heta roja îro jî em weke meclisê Dugurê em kar û xebatê xwe li nêv gelê xwe dikin heke em karibin li rojê di wisa zehmet de rojê kep tu bijî aliyê weke bijî herb nefsiye êrîşî ser me bikin û aliyê eskerî êrîşî ser me bikin em wisa li nêv gelê xwe sekinîn. Gelê me jî teawuniya gelê xwe û xelkê me yê Dugurê û gundê Dugurê em me li ber xwe da û em sekinîn li pêşiya wan êrîşa de û me me em bûne pêşengir ji vê rêxistinê re gundê Dugurê û ji xelkê Şingal re heke înehu berxwedaniyeke me heye û qeweteke me heye û hêzeke me heye û îradeke me heye û em xwedan heq in. Em telba îrada xwe dikin, telba heqê xwe dikin, telba axa xwe dikin. Telba şehîdê 74 fermana dikin. Em ne bi tenê telba a meslehît şexsî û û îrada vê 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 weke bijî hizb û û rêxistina xwe dikin. Na em telba a şehîdê 74 fermana li vê dewletê dikin ke heta nuha heta roja îro heqê wan li vê dewletê de yûnda ye. Em terba telba a berxwedaniya a gelê xwe dikin. Em telba heqê xwe dikin. Telba axa xwe dikin. Heta roja îro jî yekî êzîdî nikarê bîjê maleke min e resmî li vê dewletê de heye. Em telba vê hemû em dikin ji ser wê esasî me ev berxwedanî kir û em wê sekinîn me got hêza me eskerî îro bigine tune sibe wê wê dîsa pîlî me gin belkî li 75ê de çend silahê êzîdiya hemû hizbek hebû li Iraqê de hukm dikir hingê wî wextî silahê êzîdiya jî bin tenê besê Ê miletê Êzîdî jî bin. Ema derdorê Êzîdî hemû gundê Ereba û hemû êdî bûn ê wan jî ne bes tenê silahê Êzîdiya jî birin. Em ser wê esasê em berxwedanê dikin û em vê em xwedan îradeyê ne, em xwedan heq in û em telba heqê xwe dikin û çi bê xwestin ji rojê di pêşî de û demê pêşî de em ê her ser vê vî fikrî û ser vê esasî kar kin û ser fikr û felsefê dikin Şingal de rê ve çi em ê ser wê Ser wî kar kin û em ê îşela sala 2023 îşela bête sala serkeftinê, sala a tifaqa a Êzîdiya, sala a weke bijê bin derketina a desthilatdara, sala xêrê bê, sala a xweşiyê bê. Ema em hêvî dikin ji Xwedê û Tawusî Melek ev sala a bê. Serkeftina a a gelê me bê, serkeftina hemû gelê bindest bê, serkeftina a a Şingalê bê û serkeftina a a şervanê di azadiyê li çayê di azad haka îro û ev belkî ev nîzîka salekê berxwedaniyeke a ev pîroz li çayê di azad de dimeşînin. Em serkeftinê ji wan jî re dixwazin. Em dibîjin îşela sala a 2023 bête sala azadiyê, sala xweşiyê, sala a xêr û berekatê bi ser gelê me de û bi ser gelê bindest de. Em ji Xwedê hêvî ne sala a 2023 sala a rizgarina a Rêber Apo bê û ew jî karibê gelê xwe re vê berxwedaniyê û vî fikrî û vî vê felsefê ser vê erdê bimeşînê û em bijîn înşela serkeftin here me. 2022 belkî hinek malbat vegeriyan ema seraatê ke ser Şingal û herba nefsî ke çêgirîn ew dane sekinandin û ew ev êrîşê dikem gotî ji te re ew bi ser xelkê Dugurê de anîn da xelkê Dugurê nikaribê vegeriyê bijî wela eman nîne na eman heye emana ke îro li Şingal de û berxwedaniya li Şingal de û ev dike îro li Şingal de dîfaê ji axa Şingalê dikin kurê Şingal in. Kurê Êzîdiyayî ne, kurê çiyayê Şingalê ne, ne xelkekî xêr e. Çi bête serê wan weka peyveka ma ke em dibêjin serê xwe riya Siltanê. Ew wan serê xwe fîdaî vê axê kiriye, vî xelkî kiriye, vî gelî kiriye. Çi bête serê wan ew ê li ber bisekinin û dîfaê ji van kin û ti siraat û tîfaqatî ke çêbin ê îrada xelkê Şingal nebê. Peyva wan nebe ti tiştekî qebûl nakin ne ji aliyê dewletê ve û ne cîhatê siyasî ve ke vê vê siyasetê ser Şingalê dimeşîn. Xwedê wan weka xelkê me weka rûniştinê dike me bi xelkê xwe de rûnînin û li nêv malê di gundê xwe digerîn, nêv eşîra xwe digerîn. Daxwazê di wan xedemat jî re çê bibin, tiştê ê ê weke bijî avadan bibin. Karibin bi aliyekî mal, mal jî re ê mala wî nebî bê avadan kirin, mal jî re çê bibin da karibin vegerîn. Ema weka xelk xelkê ê ê Şingal Digurê xelkê ê Şingal belkî hinek cîhat ketine nêv de li wextekî de wî wextê ke min gotiye te dibîn me û gelê me jî xwe dikin ema em Em weka tiştê pêwîst me hildaye ser milê xwe û karê ke ketiye ser milê me de em ketine nêv xelkê xwe de xelkê me belkî li wextekî dîsa ji Dugurê derket ema dîsa vegeriyan û xelkê me nuha dîsa karê xwe dike û xelkê me ê pêviye ji sala 2023 serkeftinek li Şingal de çêbê, pêşkeftinek li Şingal de çêbê, avedanek li Şingal de çêbê û xelk ê mayî jî vegeriyê. Ev hêvî û umîdê di wan in û ev daxwazê di wan in li vê sala 2023. Xwedê em weka meclisê di gurê hedef û armancên me serkeftina a gelê me ye. Em karibin îro gelê xwe pîş biêxin, gelê xwe zane bikin, gelê xwe bi wî tiştî bigihînin heke tiştê ê siraetê li serê dimeşîn di dîwan bisekinin. Û em bi wan re em bibine destek, em bi gelê xwe re bibine destek, em karibin gundê xwe ava bikin, berî ê dûra Şingal ava bikin, em karibin îtîfaqekê Şingal de çêkin û xelkê Şingal bête îtîfaqek û bête destek û berberî hemû siraete û hemû siyasatê dike ser Şingal û xelkê Şingalê dimeşîn belkî haka Haka berî fermanê em tifaq bane û dest bane û ev qeweta me û hêzên me di eskerî hebane belkî huwa li serê me nehatba û em niha ne li vî halî de ema niho paş me ew kiriye nîşan û hedef ji xwe re em berxwedaniya xwe bikin û em tifaqa xwe çêkin û em karibin Şingal bi rê ve bibin em bi gelê xwe ve û em em li xizmeta a vî gelî de ne û weka a meclis weka sazî ê di Şingalê hemû li hemû aliya ve li hemû nahiya ve ê xedemî bê sihî bê em li xizmeta vî gelî de ne û em karibin wan pîş bêxin û serkeftineke mezin Şingal de çêkin.